Roja Şemê şandek ji Doktor Ebdulhekîm Bişar naibê Serokê Îtîlafê û ez Brahîm Biro endamê Komîta Danûstendinê Sûrî-Sûrî bi cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê re Birêz Mesrûr Barzanî me kombûnek kir. Tiştê mijarê sereke di kombûnê de rewşa siyasî Sûrî ji aliyê navdewletî de, ji aliyê herêmî ve, ji aliyê navxweyî ve bi giştî yanî axaftin hat kirin têkiliyê me Kurd yanî em li ku ne, li kwî derê dimînin, ji aliyê van hêzê gi di nav di nava Sûrî de dewlet in û hêzê gi hene nerînê me ji wan çi ne. Lê di dawiya yanî van axaftinê siyasî de ew cenabê Serok Berza Reîsê Hikûmetê Berêz Mesrûr Barzanî ji ber giringiya hebûna wan wek Herêma Kurdistanê, dan û stendinê wan, têkiliyê wan î berfireh, hemû ev welatê gi destê wan di Sûriyê de hene, dan û stendina di Herêma Kurdistanê dikin ji ber ji nêzîkbûna wê, ji tesîra wê û ji hebûna rewşa kurdî jî di hundirê Sûrî de. Tişta yanî li cem serokê hikûmetê yanî tekîd kir ji me re ge Kurd yanî bi rengekî aştiyane çareserîk siyasî dû. Her wiha ew nerîna encumena kurdî bi çendê cara jî bi serok Berzanî re jî rûniştine. Yanî ême em miletek in. Xwedî maf in di hundirê Sûriya de, em doza mafê xwe dikin, em doza dîmoqratiyetê ji Sûriyê re dikin. Yanî dijîtiya me li hember dewleta û ew ê em yanî ne ne tişta me yî sereke yî. Ê me di hundirê Sûrî de wek her kesek dixwaze xwe biparêze, em jî wek miletekî sereke di hundirê Sûriyê de xwe biparêzin. Lê bi rastî tiştin gelekî giring jî hene, yanî pêdiviyê miletê me, penaberê me yê ku bêhtirî 10 sala li vê derê ne, ji xwe cê spasiyê bû yanî hikûmeta herêmê, Serok Berzanî, miletê Kurdistanê. Lê tevî wilo jî gelek pêdivî ji xelkê me re divan, bi taybet jî ji aliyê sînor ve, ji aliyê îqama ve, ji aliyê xwendinê ve, ji aliyê nexweşiyê ve. Me ji cenabê serok xwast ge em karibin yanî hûrguliyê van tişta bi wîzaratê têkildar bi van daxwaza re di demekî nêzîk de axaftinê bikin û çareserî bê dîtin li gorî tewcîhatê serokê hikûmetê.